Demokratika gelen HDP ya ku dehilbijartinin hafte pişberi da her du kursiyên Dêrsimê bi dest xistibû, dehilbijartinên yekê mijdarê da kursiyek ji dest da. Partiya Gela Komarî CHP bi rêjeyekî pir piçûka dengan karîbû kursiyek ji HDP bigire. Daketina rêjeya beşdariya dengdaran li Dêrsimê wekî sedema herî bingehîn hakînbûna dengên HDP tên dîtin. Havîn tên vera tatilê dikin, sewawî vî seçimê de natin. Tenê hatin havînê tatil kirin, vî wextê jî seçim hebû, rêya xwe vira avitin. Ama wexta pêşkirtin paşî natin ser rayê xwe. Hindik kes jî vira şer derket. Zarê xwe, xortê xwe, qizê xwe şandin İstanbulê, işte bajarê mezin. Duwarê kêmbûna rêjeya beşdariya dengderan da digel Dêrsimên ku tenê dansala havînê tên bajêr, bandora kêmbûna dengderên ku xwendekarên zanîngehê jî gelek e. Xandewanên dibistana me zanîngeha me de dawiyê me teva xwe rêt kirin. Ewan hevalana nehatin û xandewanên nû hatin ewana jî ayda wermanê kete navberê. Nêzîkî 2000 dengên Partiya Tevgera Netewperest MHP li Dêrsimê kêm bû. Ku li bajêr piraniya dengderên vê partiyê ji karmendên dewletê pêk tên. Li gor çavdêran dengên MHP ji CHP re çûne. Naska zere sukadeki naska de memuriyen kenim. İç naska de karar ho stratejik dade. Da vrendi dadın MHP, AKP, nafa da Seveta HDP raddi milletvekili mevece diye da CHP. Dehilbijartinên yekê mijdarê da CHP her du namzedên xwe yên Dêrsimê guhertin û piştî komkuja li Enqerê jî CHP bangeşe û mîtingê xwe domand. Lêbelê HDP ciwarê bangeşeyan de gelekî sist ma. Xebatê CHP bû. Ne tenê bi partî namzet jî yani aday jî zêde xebitî. Cara şû jî pir xebitî bû, namzet nebû, vê cara bû û li ser wî sekinîn. Virayî tesîrê aşîretê heye, ev jî em nikanin inkar bikin. Aloziyên ku li Bakur û Tirkiye qewimên bandor li xebat û dengên HDP kir. Hebûna şer rêjeya dengderên Dêrsimê kêm kir. Dehilbijartinên yekê mijdarê da li Dêrsimê CHP bi rêjeyeka kêma dengan karîbû kursiyekî ji HDP bistîne. Her çend çavdêr sedemê vê yekê bi gelek hoy û faktoran ve girê bide jî wekî faktora herî bingehîn rêjeya kêma beşdariyê din xuya kirin. Serkanînce Rûcaw